Belê ji destpêka bultenê û heta vê kêliyê jî nûçeyên ku me parve kirine têkildarî ziyanên ku ji ber êrişên dagirkeriya dewleta Tirk yên li ser herêmê pêk hatine ji xwe ev nûça me dirêzê de jî her di heman çarçoveyê de ye. Ji ber dewleta Tirk a dagirker piştî ku serê kaniyê dagir kirine stasyona ava Elûkya ku avê dide bajarê Hesekê qut kiribûn û ev yek jî pirsgirêka avê li nava bajarê Hesekê û gundewarên wê dabû çêkirin lê li gorî derfetan hewldanên ji bo çareserkirina vê pirsgirêkê têne kirin û bi riya vê carê stêran ango em bêjin tankên avê av ji bo welatiyan têne veguhestin lê ev tank çiqasî paqij in ev yek bi pirseke bi serê xwe bi xwe re tîne û nûçeganê me Mihemed Badilî jî têkildarî vê yekê lêkolîn kir û di encamê de derket holê Ji ber ava qirêj rojane 50 zarok ji bo nexweşxaneyê têne veguhestin, bizîşk jî dibêjin eger rewş bi vî awayî dewam bike ew ê metirsiyeke zêde li ser rewşa zarokan pêk were. Nûçeganê me Mihemed Badilî û hevalê me yê kamerevan Mehmûd Îsa bi awayeke berfirehê li ser vê yekê lêkolîn kirine û agahiyên hûrgiliyên têkildarî vê yekê jî radigihînin. Girî û nalnala van zarokan e. Zikê wan dêşe, vedirşin û taya germ laşê wan digire. Dê û bavê wan ê bi mereq rewşa zarokên xwe dişopînin. Li ser zimanê pijîşkan jî dibêjin, sedema êşê ava nepaqij a di stêrên riziyayî de li nava bajarê Hesekê tê belavkirin. Îltîhaba roviyan bi zarokê me re çêbûye. Bijîşk dibêjin ji ber ava qirêj e. Sedem jî weleh ji qirêjbûna avê ye. Av pir kêm û qirêj e. Ev roja şeşan e ku zarokên min li nexweşxaneyê ne, zikêşî, firşî û germahiya laş bi wan re ye. Enter Sîno serokê pijîşkên Nexweşxaneya Gel a bajarê Hesekî ye. Ew dibêje ku rojane bêtirî 50 zarokî têne nexweşxaneyê. Îşa van zarokan jî bi gemara stêran ve girê dide. Çimkî ew dibe sersebeb ku ava nepaqij derbasî nava malan bibe. Bi rastî gelek halatê îsal û êzek êşê û ê verşandinê tê cem me. Teban di nav mezina jî de heye û di nav zaroka jî de. Bes nisbeta a gelkî mezin di nav zaroka de ye. Bi rastî teqrîba dikaribê 50 nexweş tên ê acil vana ê îshal pêrçê bîn. Teban em dipirsin ji diye zaroka em divê çi pêrçê bî, divê îshal pêrçî berî du rojayî, berî şeş rojayî, berî heft rojayî. Ev îshala wan teban ke em textor in, em teşxîsa wan em nas dikin ev îshala wan ji ber ava ne paqij. Em ji wan dibêjin we we şîrê zarokê xwe ji kîjan avê çêkirî, divê Xwedê me ji ava xezana çêkirî. Ev ava xezana we ji kî derê anî, sahrî cê ji me re anî. Ev der jî bîrên Hemê ye. ku piştî dagirkirina stasyona Elokê ji hêla Rêveberiya Xweser ve hatine kolandin. Abdullah Hiso xwediyê du stêrên avê ye. Ew dibêje ku gelek stêr riziyayî ne û 40% ji xwediyên stêrên avê guh li pîvanên tenduristiyê nadin. Min ez xwediyê sahrîcê me. Ev her du sahrîcê me ne. Evana em zê beqin nîzamî ne mize her şixulê rûsî ne. Hinek jê hene ji sahrîca yanî ne nem zê beqin û gemar di wan de wî zingar e. Ama êk tê mentiqa hema ma hema nayê vexwarin. Nayê vexwarin ya ye. Ana sahrîcên hene min ji wan got bes bînin ji min re nema dadikin. Zingar girtin tahm tahm tê de ye. Tahm ne şêrîn e. Serê pênc salane dagirkeriya Tirkiyê av ji ser xelkên Hesekê û gundewarên wê qut dike. Îro roj zêdetirî milyon û nîvek kes ji jidera sereke ya jiyanê bêpar in. Neçar berê xwe didin stêran da ku ava mala xwe peyda bikin. Li hemberî vê bobelatê cîhan jî çavên xwe girtine û xwe ker û lal kiriye. Rêveberiya Xweser jî herî dawî ragihand ku dê di şeş mehên pêş de ava bîrên Amûdê bigihêje bajarê Hesekê.